ev zaroka çarmehî ne li ser şîrê dayika xwe dikirî, lê ew ji ber êşa birîna xwe dikirî. Roza dema gotxewa xwe ya şêrîn de bû, guleyeka artêşa Tirkiye ji Nisêbînê berê xwe da Qamişlo û li rozaya çarmehî ket. ساعت 4:05 ام رازایی بوون ئەمام دەدی تەقینی کات بیرەکەم کرا هەوارم مەیزان کەچکە خۆ مەیزان گووا تەب دەخوینە مشباکەی مەیزانش گووا شکستیە ئەمام ڕەشە کەچکە خۆ برە مەشفا ڕەحمێ دکتۆر شامل مەرە هات دۆ شۆڵی ساعتەکەی تعمەلیە دەما ودركت الحمد لله وفي شكل مديد ياك مظن بو دوش كابو تقريبا دوش كابو شرخي تركي فهات Bizîşkekî nexweşxaneya Rehmê li bajarê Qamişlo behs dike bê çawa gulel kavoka rozaya çarmehî ket û çare jê re hate kirin. Îroja pêşembe 28 heyva çara 2016 keçikek çar heyvî navê Roz Riyad ji taxa Ebşêriyê fîşek helê diya bavê sehaf kenevir gu em razayî bûn keçik dergûşê de bû fîşek şibakê hat il kavoka ya çepê xist ji alî çepê xist alî dîr mêwan derket û مقر غرفة عملياتها ودكتور جير دروت ونها حلاوي باشا وإيرو خارجي شو معلش Di heman roja goroza çarmehî birîndar bû, 10 gulel nêzîkî taxawê ketin. û di encamê de Ela jî bi guleyekê ti serê xwe de birîndar bû. ناویم علا مصطفى خلو از درکاتم دوی داری فیشکش پشتکی و جمرات ام برای خدا بوم من ملعب میزان فیشکش پشتکی و هاتم Artêşa Tirkiye ji çardehê adara 2016 ve bajarên Nisêbînê bi çekên giran topbaran dike. Her wiha bajarê Qamişlo jî rojana para xwe ji top û guleyên artêşa Tirkiye werdigire. Kampanya Naj Bêdengiyê re li ser karê xwe berdewam e û rojana binpêkirinên artêşa Tirkiye li ser Nisêbînê tomar dike. Got ji wê demê ve tenha zêdetir ji 10 welatiyên sivîliyê Qamişlo bi guleyên artêşa Tirkiye birîndar bûne û du kesan jî jiyana xwe ji dest daye.